Dem baş xwendekarên hêja û delal mamoste Lorîn Goreyî mamosta felsefe a amadahî dido vê dekê ana wane xwe a heşta em ê berdewam bikin beşê me yekê li vê dekê bi dawî dibe navê waneya me hizira felsefî ya kevin waneya çûm li Hindistanê da ana me Çînê bû. Li vê dekê em ê nas bikin li Çînê bê kî derket, çend feylesûf derketin û herekî mê nerîna wî yan jî felsefeya wî Em ê bînin li ser ziman. Li vê dekê dê piştî ku çanda Somera li Sînê, Çînê belav bû, li vê dekê em bêjin wek desthilatdar, wek em bêjin wek kesê ku em bêjin hikim yan jî çîk bê kev destê wî na xurt bû. Xurt bû û bi navê çi em bêjin bi navê çi wek bêjin Hikmê xwe berdewam kir bi navê Xweda. Li vê dekê zagonên pir pir zehmet nivîsandin ku bêje ev gelê me li ser va zagona jî bê meşandin. Li vê dekê dema ku ew zagonê hanê danîn û zagonê wan pir zehmet bûn û gelek zehmetî tê derbas kirin, li vê dekê cotkarî me û pirê pirê em bêjin civaka me di nava di nava tirsê de jiyan dikirin. Ji bilî em bêjin ew zagonên ku zehmet ji wan danîbûn, tirsek pir mezin jî kiribûn nava milet de. Ew kan em bêjin bi navê Xweda hikim dikirin û ew tirsek pir mezin kirin nava em bêjin dilê xelkê de ji bo çi bo bidin li ser riya wan e. Li vê dekê çi derdikeve cem me bo vê em bêjin ji holê rake, vê em bêjin va zagonê pir zehmet ji holê rake, çi derdikeve cem me li vê dekê dixwest felsefe û ol derkeve û pêş bikeve ji bo vê metirsiya pir mezin ev tirsiya hanê ji dilê xelkê rajîne. Em bên vê dekê Konfoşyos û em bêjin Laozî her du feylesûfên ku li Çînê hatine derketin û dixwestin em bêjin wek mezhebekî wek tiştekî damezirînin û hemû kevneşopiyên Çînê jî bikin nava xwe, nava wê nade û em bêjin wek bi felsefeyekê derxînin û dixwestin li ser sincê û felsefê û em bêjin sincên kesayetî ser kes bi xwe li ser bisekine û derxîne hole piştre em bêjin wek felsefeya Konfoşyos derket. Me got felsefeyê derket û dixwest çi bike? Ew metirsiya pir mezin ku dilê xelkê hilweşîne, rajê de boş holê rabe û li ser çi? Li ser felsefê û sinc pir sekinî û dixwest nas bike ji bo ku Çîn li ber em bêjin bi awayekî çawa em bêjin em bêj Çîn Çînê li ber çûbû ji çima ew zilm û zora ku lê dihat kirin. Temam. Li vê dekê ji ber ku zagoniya pir zehmet bûn, dixwestin ji ew miletê hanê di bin siya wa de jiyan bikin. Ana du feylesûfê bi navûdeng li Çînê belav bûne, Laozî û Konfoşyos. Laozî wê nas bikin, bi destpêkê kî ye? Li vê dekê ew dibe yek ji du tevgerên gulçînê hatin belavkirin. Me got Laozî ev yek ji wan a, ê di dua Konfoşyos. Temam. Dixwestin em bêjin wek çi dixwest ku Çîn derkeve ol û felsefe li Çînê derkeve. Bo çi? Ji bo ew girîngî pir danê dijî, ji bo ew tirsa û ew zagonê pir zehmet ji holê bên raştin. Vê de Lawzî derket di navbera du salan bêjin sala 551 de heya sala çenda sala 470 û nihan de berî zayînê. Tamam? Li vê de têgeha em bêjin têgeha taw. Em bên ser taw bisekin ev jî têgehek nû. Li vê dekê taw dibe çi tê wateya rê. Tamam. Rê. Sîstema û zagonên gerdûnê. Riya çi? Riya sîstem û zagonên di gerdûnê de em bêjin taw tê wateya rê a sîstem û zagonên gerdûnê. Em bênana nîgara Li vê dekê em bêjin. Em vê dekên riyê ku divê bê şopandin riya bingehîn ya çi? Ya xwegihandina rastiyê. Rastiya xwezayê. Riyê ku bê meşandin li ser çi? Tu xwe bigihînî çi? Tu xwe. Xwe û bigihîne rastiya xwezayê. Vê gotinê dibê çi? Dibêje ez di kevir di kevir de razam. Bine gotinayî çawa ye? Dibê ez di kevir de razam. Di şînahiyê de min xewn dît. Şînahiyê de min xewn dît. Di lawir de hişyar bûm û di mirov de min rastî dît. Bine bê di kevir de razam. Şînahiyê de min xewn dît, di lawir de jî şiyar bûm û di mirovan de min rastî dît. Yanî em bêjin ev felsefeyê diyar dike, felsefeya Tao dibê çi? Dibêje di kevir de ez razam, di şînahiyê de min xewnik dît, di lawir de jî şiyar bûm, lê rastî tenê di mirovan tê dîtin. Bê di mirovan de jî min rastî dît. Ana me bên nerinê Tao di di çi çêbûna tiştan de çi ne? Nerînê Tao, min nerînê wî nas bike. Nerînê wî dibe çi li vê dekê bi nerîne taw hemû dijber bi nakokiyê de di nava navbera xwe de ne. Çi tiştê dijber bin, çi tişt dijberî hev bin di nava xwe de di nava nakokiyê de ne. Ew tiştê dijberî hev wek ana em bêjin em bêjin tarîtî û ronahî ne dême na her tim di nava nakokiyekê de ne. Lê ew nakokiya ku di navbera wê jî ku jiyan de yekîtiyekê pêk tîne. Ew nakokiya hanê jî yekîtiyekê pêk tîne û hev temam dike. Em bêjin wek ana tarîtî got tune ba, ronahî heba. Û ronahî tune ba, ê tarîtî heba. Yanî ew nakokiya ku di nava xwe de her tim di nava nakokiyekê de di eynî demê de yekîtiyekê bi xwe re ava dike û hevdu temam jî dike. Divê her wiha hevsengiyekê jî çêdike. Ew hevsengî jî bi xwe re tîne. Ev kanan bêjin çi hejmar hebe hevdanî filan hejmarê dike encama yê ev e. Eynî ev jî wilo ye. Erê fikrî de em bê çi? Em bêjin çi tiştê nakokî de ê dijberî hev nakokî di navbera we de heye, ev nakokiya hanê dihêlî yekîtî di navbera we çêbe. Dema ku yekîtî di navbera we çêde hevdu temam dikin û eynî demê re hevsengî jî çêdikin. Ew hevsengî jî di navbera we de tê çêkirin. Li vê dekê dibê çi? Ev jî nerîna wî ye, gotina wî bi xwe ye. Dibê çi? Dibê hebûn ji nehabûnê hatiye. Hebûn ji nehabûnê hatiye. Tamam. Li vê dekê em bêjin em karin bi awayekî dibêjin em bêjin ango wek çi? Yek ji wan jiyan din derketiye. Yek ji wan her tişt ji tişkî tê. Ne? Yek ji wana çi ya destpêkê be her yek ji wan jiyan din hatiye. Hebûn ji nehabûnê hatiye. Vê de hesanî û û zehmetî ji hev nayên cudakirin. Ne, me got hesanî û zehmetî. Li vê dekê me got, me got her tiştê dijî hev nava nakokiyê de ne, vê dekê bi hesanî û vê dekê bi zehmetî. Ji hev du nayên cudakirin. Tamam. Qet nayên cudakirin. Wiha dibe çi? Bextwarî di di dil şikestinê de bextwarî an em bêjin kesek çi bi bextî wî bi ne şexalîk me civakî çi bext ser de ye dil şikenandinekî yani entixtar bextî reş yan jî dibêjin peyvek tê gotin aliyê civakî ew jî tê çi çi vegere yani şensî vegere dil şikenandinek nava xwe de dihewîne tiştek bê şert û merc Vediguherîne çi? Vediguherîne dijberên xwe. Tiştê bê şert û merc vediguherîne dijberên xwe. Ev hemû nerîna wî ye. Nerîna wî bi kurtasî ji wir şîrove bikin dibe çi? Dibe çi tiştê golgerdûnê hebe di nava nakokiyê de. Ew ê dijberî hev. Ew her dukê dijberî hev nava nakokiyê de. Ew nakokiya ha di hêlê yekîtî navbera bê avakirin. Tiştek yekîtî, ew ma yekîtî bê avakirin temametî heyî. Ew temambûna hevdu ku hevdu temam dikin. Di vê dekê hevsengî di nava civakê tê avakirine. Divê zehmetî û hesanî ji hev nayê qutkirin. Tiştên zehmet jî hene lê beramberî wê tiştên hesan jî hene. Tu nikar wana ji hev du qut bikin. Divê her tiştê bê şert û merc jî ev vediguherînê çi? Vediguherînê dijberên xwe. Yani hew jî dijberê wana hene hev du temam dikin. Tu nikar yekê ji a di qut bikin. Li vê dekê li gorî hizra Tao dibe çi? Divê her tişt piştî ku digihêje asteke herî Tamam, vê dekê divê asta herî bilind çi tiştê hebe û tu giya asta herî bilind. Dawiya yê tê çi vebe? Tê li bingehayê vebe. Tamam. Her tişt giya astek herî bilind jê. Tê li çi vegerin? Tê li bingeha wêna vegerin. Tamam. Wek ana em bêjin mînak, mînakê em ji wir bînin, mînakek civakî em bêjin. Mirov dema ne ji dayika xwe çêdibe zarok e. Nikar tişkê bike. Bê hêz e, bê qewet e, bê tişt dike, nikar biştexile, tu tişt destî tune ne. Em bêj xala yekê dest pê dike. Ne. Wê bikê temenekî hêzayî çêdibe, şexaliyayî çêdibe, kari xwe jiyana xwe berdewam bike tena serê xwe ne. Digê demekê xitiyar dibe. Ne. Piştî xitiyar bû dîsa vegerê dimire. Dîsa çi? Mir. Em bêjin çi tiştê ku li gerdûnê hebe ku giya kemaliyetê wê zewal pêr çêbe. Wê bigiyê çi? Vegere bingeha xwe. Temam. Li vê dekê lawzî em dawî dikin. Ana bê bên feylesûfê xwe yê duyem Konfuçyus. Li vê dekê Konfuçyus dibê çi? Me got du feylesûf Çînê hatin belavkirin bi navûdeng bûn, Lao Zi û ê duyem Konfuçyus. Konfuçyus feylesûfek ji feylesûfê Çînê ye. Dibe tê texmînkirin ku berî zayînê ye, di navbera salên çû çi em bêjin sedsala 56an de jiyan kiriye. Sedsala 56an salî diyar nekirine wek feylesûfê me yên din. Di navbera sala 56an de sedsalê 56an de berî zayînê jiyan kiriye. Navê wî ê resen Konfuçyus em bêjin Konfuçyus e. Konfuçyîz e navê ê bingehî. Li vê dekê bi bavê wî ser leşkerekî perwer peyde bilind yani em bêjin bavî na wek bêjin leşkerekî dewletê bû qa leşker bin destî bûn perwerde dikirin em bêjin weke me got me got li hindê jî me got kî me got Buda layê mîrekî bû li vê dekê jî Konfuçyosî ji malek pir mezin e li vê dekê temenê xwe sê salî de bavî dimire di ser dilovaniya xwe de Dû re di hiş zanînê gelekî Konfuçyos dike, pir hiş zanînê dike. Zanîn gelekî cem wî bi nirx e, bi qedir e. Li vê dekê di 15 saliya xwe de jî perwerde dibe û perwerdê dibîne û dixwaze her tiştî lêkolîn bike. Em bêjin dema ku giya emrê temenê 15 salî de dest lêkolînê kir, dixwest nas bike ji ber ku pir girîngî da zanînê. Di 19 saliya xwe de jî Konfuçyus dibistanek vekir û li wê dekî girîngî pir da zanist û zanînê pir girîngî da wêne. Heya digot digot di temenê yekê de yan jî pileya yekê de tê birinc biçîne, got bikê deha tê daran biçîne û piştre jî dibê çi? Dibê ev temenê hanê jî pir girîngî da wîna digo bêje em çi bikin ana me gotinik Konfuçyus diyar bikin Konfuçyus dibê heke pileya te ya salekê yani pileya te salekê em bêjin salekê birinc tê biçîne birinc pileya te yan dihaz bêjim ne vê dekê a dehan e. Dibê li vê dekê tê biçîne pileya te yan dehan salan tê daran biçîne tê daran biçîne ev mebest deha ne wilo dibêjin vê dekê pileya te yên seda sedan de yanî tê salan tê çi bike zarokên xwe perwerde bike. Li vê dekê yanî em bêjin çi? Dema ku zarok em bêjin di demekê de her demek wê tiştek wê heye. Temenê biçûk de tê fêr bikim. Yê çiro tevgera yê di malê de çiro axaftinî na çiro çi. Dema ku di dibistanê dibêje fêrî xwendinê dikim. Dema ku ji dibistanê xilas bibe tê çi bike tê wîna bielmîne tê wî perwerde bike ser aliyê çi tiştê sincî meselen em bêjin mînak ser her tiştê baş. Her tiştê baş digire destê xwe û temenek dide dema ku em bêjin wek zanîn xilas kir giya astek dide temenek dide dibê çi dibê tê zarokê xwe perwerde bike ji ber ku perwerdeya te bi dawî dibe. Ew perwerde kirin dawîkirinayê nayê ji mirovan ha. Perwerdekirin her tim mirov perwerde jê re lazim e. Çawa em bêjin felsefe bê dawî ye, eynî wilo jî perwerdekirin bê dawî ye her tim. Ji ber ku tiştên neh derdikevin te re, ew jî divê temena ku diya asik ji perwerdeyê îcar tê zarokê xwe perwerde bike. Vê dekê Konfoşyos divê çi? Tu pirtûk teban em bêjin Konfoşyos tiştek nenivîsandî, tu pirtûk nenivîsandine. Axaftinî wîna aliyê xwendekarî wîna piştre, piştî em bêjin çû ser dilovaniya xwe da, dema wî derbas bû, xwendekarî wîna hatin û parastin û em bêjin heya roja me îro hinek jê meselem bêgotinî wîna tiştî wîna ew ji diriya xwendekarî re ji me mane pirtûkê wîna tune ne. Ana me bên li ser felsefeya wî mê nas bikin. Wîna felsefeya wîna dibê çi? Lê bingeha felsefeya wî li ser çar destûran ava kiriye. Destpêkê li ser çar destûran. Lê felsefeya xwe li ser çar destûran ava dike. A destpêkê em bêjin destûra me destpêkê dibêje çi? Sinc. Destûra di dua dibe çi? Têkiliyên civakî. Asya, destûra Asya polîtîka. Xala me dawî destûra dawî dat. Felsefeya xwe li ser her çar destûrên bingehîn ava kire û bingeha sincê jî ji cem wîna ew hizira hizirvanekî mirovî eynî ser sincê pir sekinî heya kir xala xwe pêşî destûra xwe pêşî pir ser sincê sekinî bû. Li vê dekê Konfuçyus di eynî felsefeya xwe de sê riya di ber xwe bi sê riyê zanînê hene. Riya yekem dibe çi bi hizirîn e. Sê rê hene li cem wîna. Xala destpêkê dibê hizirî. Xala yê dua dibê çi? Dibê ji zanînên sînor xwe ye. Dibê zanîn li ser zanînê disekine. Xala wî a dawî li ser çi disekine? Dibê xala riya sisiya li cem Konfuçyus ku ya herî keddar jê lêgerîne. Yanî a em deynin keddar. Felsefeya xwe li ser çar destûra ava kir, me got çi? Sinc, têkiliyên civakî, polîtîka û dad. Tê li ser bi sê rê zanî hene, sê rê cemwîna hene, digo riya destpêkê hizr e, a dua zayîn e, a xala siya riya sisiya keddar. Dibêje kedekê tê bike, lêgerîn her tim di nava lêgerînê de be. Ev rê jî dibêje bi mirov destpêkê bi hizrê xwe, piştre bi zanîna xwe, piştre ku hizr cem te hebe û zanîn cem te hebe, tê lêgerîna bike, di her sê rê di hev re tê bimeşîne, heyat bigihîje çi? Bigihîje felsefeya Konfuçyus. Felsefeya xwe li ser vana ava dike, li ser destûra û ser her sêriya bi hevdûr dimeşîne û felsefeya Konfuçyus wilo tên diyarkirin. Vê dekê dibê mirovên mirovên dilpak dibê nih ramanên wan hene. Cem wîna mirovên dilpak. Dibê nih ramanên wî hene, xala destpêkê dibê çi? Dibê dema ku nerînê de dinêre, mirov binêre, Di hizira ku zelal bibîne. Dema ku mirovek binere dibê bera tu bihizire fikrê te tu xweşik bibîne tu bi awayekî rast û zelal tu nas tu bibîne. Xala dua dema ku guhdar dike di hizira ku baş guhdar bike. Ana ku guhdar bike ana guhdarekî meselen radyokê tiştekî yan jî mijarekî ez guhdar bikim bêje ez xweşik guhdar bikim bi hizirekî bi hizirê xwe kar bînim ew guhdarkirina ez guhdar bikim ez pê re bim peyv bim de ez bigihêjim rastiya wê jî. Xala Mêsiya dibêje hêla xuyakirinê ve di hizira ku xwînşêrîn yani em dema ku mirovek bişexile wek tê wata peyvî xweş bin meselen xwînşêrîn be kêfa te jê re bê ne yekî wilo em bêjin peyvê te eşq bin kesî beramberê xwe jî pê bişkînin. Li vê dekê xala çara bi tevgerên xwe de bi rêzdarî tev digere. Tevgerî wîna jî em bêjin ew têkilî wîna, tevgera wîna, hereka wî yanî dema ku tevgerê dikin bi rêzdarî be yanî bi muntezem be yanî çawa em bêjin ne wilo tevgerek fewda lîzim tê hebû her vir û her vir her vir em bê çiqa filan kes tevgera wîna ne zelal ne ne cê xwe de yanî kî rakiz be em bêjin. Xala me pênca di axaftinê xwe de dihizira ku rastî bin. Yani ew axaftinê ku bêje yani derwa neke. Ew çim şexaliya ku jevî derkeve ew mirov bêje rast biştexile. Di karên xwe de dihizire ku jêhatî be. Her karê ku dibike dibêje jêhatî be. Yani tilawaziyê neke karê xwe de. Xala me 70 bi dema ku Bi guman bin li ser pirsên xwe dihizire. Çi mijara got, çi pirsa pêr derbas bibe got guman pêr çêbibe, li ser wê pirsê yan li ser wê mijarê disekine û dihizire. Hizirê xwe bi kar tîne, de xwe ji wê gumanê xelas bike û derbasî em bigihîjin yan jî bigihîjin encameke yan jî bigihîjin rastiya wê û ew guman jê derbas bibe. Xala me 80 bi dema ku Dilteng dibe, yani mirov bi bêhnayî teng be li ser pirsgirêkekê dihizire. Ew pirsgirêka wihanê jî dixwaze çareseriyekê jê bibîne û xwe jê rizgar bike. Xala dawî vê dema ku kar dike li dadmendiyên digere, dema ku her karê ku bike jî edaletê têkê de. Em bêjin wekhevî, hevsengî, mafê her kesî bidiwana, mafê kesî ji ê kesî di nexwe. Herêk li gorî heqê xwe, li gorî mafê xwe bistîne. Li vê dekê bê dema ku Konfuçyus tê di jiyan kir, ew civaka tê di jiyan kir pir nexweş bû, pir nexweşî tê derbas kirin. Ji ber ku civakek em bêjin wek bêjin nakokî pir tê hebû, şerên ku tê dihatin derbas kirin, hemû jî girêdayî çi bûn? Hemû jî girêdayî dewletê bûn. Ji ber vê yekê em bêjin akademîk bidekî Konfuçyus dixwest akademiyekî ava bike û tê di perwerdeyê bide da ku nerînê xwe yan nerînê Konfuçyus tê di bên meşandin yan jî em bêjin wê civakê ji wan êşa xelas bike. Li vê dekê Konfuçyus nerînê xwe de dibê eger birêvebirina were rastkirin Birêveber, rêveberî, ana ku rêveberî bê rastkirin sazî jî tilqaîyen tê rastkirin. Dema ku sazî bê rastkirin, ev nerîna wî ye, dema ku sazî bê rastkirin tevger jî ew rêvebera ku wê sazî tê meşandin, ew tevgera ew bêjin ew rêveberiya hanê jî tê rastkirin. Temam. Li vê dekê ev bêjin nerîna xwe wilo diyar dike, dibê ku tevger bê ser riya rast, wê sazî jî bê ser riya rast, dûra dewlet jî bê ser riya rast. Yan jî em bêjin sazî bê ser riya rast, wê rêveberê wê jî bê ser riya rast û eynî wê jî dewlet jî bê ser riya rast. Dibê serrastkirina wêna jî dibê çi girêdayî çî birêvebirineke dirûst û zane ve bê girêdan. Ew ew rêvebera em bêjin ser wê saziyê yan ser wê dewletê bê sekinandin li ser zanînê vegere bêjin zane be kesekî zane be de xwe ji vê astê yan jî ji vê nexweşiyê xwe rizgar bike û xelas bike. Li vê dekê em bên ser çi destûrê Konfuçyus. Ana me destûrê îna nas bikin. Konfuçyus hin destûrin danîbûn û dixwest civaka wî yan jî kesê derdora wî li ser wan destûran bimeşe. Pênc destûr danîne. Xala yekê destûra yekê dibê çi? Dibê divê birêveber erk xwe yê birêveberinê bi temamî pêk bîne. Kesê ku birêveber be ji karê xwe temamî bi cih bîne. Ne lawaziyê ne ki karê xwe bo çi me got dema ku rêveber rast be wê saziya wî jî bê ser riya rast. Xala didwa dibe çi? Xala me didwa dibê jin li gorî pêdeviyên jinan bijî. Her mafek bide. Ana min guhdar bikin xala siya jî bixwîn bo bi hev re şîrove bin. Xala siya dibe çi? Divê kur li gorî pêdiviyên rizdarê Rizdarîna bav bijî. Dibêje jin dibêje li gorî çi bijî? Li gorî taybetmendiyên jinê, li gorî heqê jinê jiyan bike. Û dibê kur jî dibê li gorî bavê xwe jiyan bike. Yani bavî na li ser çê riyê be, li gorî bavê xwe bê meşandin. Xala çara dibê çi? Dibê birayê piçûk bêje birayê mezin haş bike. Yani got du bira jev xeydî bêje yê piçûk tenazulê bike û her ê mezin haş bike. Çê nabê mezin ê piçûk haş bike. Bêje yê piçûk ber ku jê meztir e vê dekê sinc tê meşandin. Bêje her wîna haş bike û li hev du werin. Xala me dawî dibê çi? Dibê divê her kes Pêkanîna pêdiviyên hevaltiyên bizanibe û li gorî keda xwe bijî. Her kes yanî em bêjin hevaltî pir girîng e û her mirovek li gorî keda xwe jî bijî. Ew keda ku jiyan dike li gorî keda xwe jiyana xwe berdewam bike. Li vê dekê em destûrê Konfuçyus dawî dikin û wana me jî pê re bi dawî dibe. Ana me bên ser pirsên nirxandin. Pirsa me yekê bê bi mînakeke nerîna taw li ser çêbûna tiştan şîrove bike. Mînakekê. Li gorî em bêjin li gorî ta û nerîna çêbûna tiştan hebê her tişt li gerdûnê destpêkê cihê xwe digire. Ew cihê xwe digire rolek wî heye. Em bêjin wek çi me got em bêjin wek mirov rolek wî heye mînakek civakî mesela em bêjin em bêjin çi lawir be dema ku lawir an em bên mînakên bê lawir ji ciyanê vê cîhanê bê qutkirin. Gelek wê zerarê bide gerdûnê. Tamam her tişt rolek wê heye tiştek wê heye berdewamîk wî na heye û girîngiya wê jî heye. Li vê dekê vê girîngiya perwerdeyê li cem Konfuçyus bide xuyakirin û pêdiviyê civaka ji perwerdeyê re li gorî nerîna xwe şîrove bike. Ev pirsa hanê nerîn in. Bêje her kes nerîna xwe cuda cuda bide ji ber ku dema ez bêjim nerîn im ji ber ku hizirê mirova hemû bi temametî ne eynî hizir in. Vê dekê dema ku hizir nakevin Li vê dekê nerîn jî cuda tê diyarkirin, bes perwerdeya li cem Konfuçyus pir girîng bû, ji ber ku dixwest civaka xwe Çînê ji nava êşê derbas ke, ji wê êşê xelas be, dema ku mirov perwerde dibe, ew mirovê hanê yan jî em bêjin ew civaka hanê ji çi tiştê zehmetî, zilm, zor, belengazî rizgar dibe û xwe jê xilas dike di riya perwerdê, dema ku perwerde dibe zanîn cem wî na pêş dikeve. Li vê dekê jî wana me bi dawî dibe, heya wana bê bimîna kêf û xweşiyê de.